Silav jwaram, silav je yapagera, silav yapagera, silav Kobanê ra, silav ji xelkê Kobanê ra. Cejna pîrûz bikin ey Kobanê. Kobanê bilind e, pir bilind e. Kobanê nagirin. Şehîd Şîlan e, şehîd Sadık e, şehîd Rîstem e. Kobanê pir bilind e, pir. Ey Kobanê. Kobanê dilê me betar aye Kobanê. Ey Kobanê. Şerê giran tim betar aye. Ey Kobanê. Şerê giran pir betar aye. Kobanê rizgar dibe. Rizgar nebû jî bila gundê xwe rizgar bibeke. Kobanê nagirin pir bilind dibe Kobanê. Ey Kobanê. Em ji te dûr in, bis em zanin şerê te giran e. Ey Kobanê. Kobanê tu ji megiya dûrtirî û tu mezinî. Tu pir mezinî. Pir û tu pir bilindî ji vê welata. Tu ji welata gi bilindtirî. Malê Kobanê, xelkê Kobanê gi şehîd diketin û kêm dibûn û hevna xelkê Kobanê ne her yek derin li sinûrek derin. Kes nêlê here ji van welata xwe xelas ke. Şerê giran Kobanê ra ye. Şerê we xêr bi Kobanê ra ye. Welatek din bigirin hev Kobanê. Pir giran e şerê wê. Kobanê xwe dûr mexe ji me ve. Kobanê metirse, heval şer dikin. Ey Kobanê. Kûk metirse Kobanê. Em te rizgar dikin Kobanê. Ey Kobanê. Tu jî mezin dibî. Şerê giran bi te re dibe Kobanê. Mûmê xwe vedixim ji bo Kobanê. Xwe dûr mexe